Di serî de em jî wek malbatê şehîdan, wek hevjînê şehîdan, wek dayikê şehîdan em tevahî şehîdên Tevgera Azadiyê û taybet şehîdên Şêx Meqsûdê em we bîr tînin, bejna xwe li ber we tewînin û şîfayê ji hemî birîndara re dixwazin. Weke hûn dizanin ev çend roj êrîşên herî dijwar bi hovana, bi gefan, bi tang û topan li ser xelkê me yê sivîl, xelkê Şêx Meqsûdê tên kirin. Ev tê çi watê? Tê watê ku îro komkujîk li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêdibe. Derheqê xelkê sivîl de, derheqê xelkekî de ku dixwaze xwe bi xwe îdare bike. Em jî wek malbatê şehîd e dengê xwe em dişênin ji xelkê me Şêx Meqsûd re. Em bêjin em kêleka we ne. Heger we rê xwestin em ê bi xwe wek malbatê şehîd e, weke vî xelkê sivîl em ê rajina qilêşa xwe, em ê ên bi we re em ê berxwedaniyê bikin. Ji ber ku Eşrefiyê û Şêx Mesûd îro weke Kabekê ji me re ye. Îro Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji me re bi gelekî ye. Îro paytexta me ye. Îro em weke gelê Tirbespiyê em derketibûne meşê ji bona Şêx Meqsûd. Em bêjine Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hûn ne bi tenê ne. Rast e belkî em ne li cem we ne, em li vê derê bes dilê me li cem we lê didê. Û em narazin xwedanî bi rihê me nakeve ku îro çar rojê wê hûn di bin qesfê de ne, medenî û dinya hemû dibînê. Çetê Erdogan û çetê hikûmeta demkî bavê DAIŞ ê ku DAIŞ bû ji roja Xwedê xwe liyaqeta wî kiribû DAIŞ bû û perwerde dîtibû li ber distê Erdogan û li ber distê Brîtanya DAIŞ bû bavê DAIŞ bû îro anîne kirine raîsê Sûrî anîne kirine raîsê çeta. Çete kurê çeta ye bes ew ser nakevin. Îro em insane xwedî hêz in îro 100,000 qeseda me heye û yepega me heye û yepeja me heye. Çawa me xîlafeta DAIŞ me me reqa rizgar kir em ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî rizgar kin. Bes eme bera ehlê Sûrî baş zanibin ku wextê Şêx Meqsûd herê hemû dever wê çin. Xwe ji xwe berê nîvê Sûrî hatiye dagirkirin. Idlib û Babê û Cerablus îro hemû dewleta Tirk dagir kiriye. Û îro dey nakin bes tenê çavê li her du taxê weke dibêje Kurda ye dixwazin ku Kurda tune bikin bes Kurd tune nabin. Kurd ti cara tune nabin. Heta dayîkê Kurda hene, heta xortê Kurda hene Kurd ti cara tune nabin. Ew bêjin nebêjin û her em ê li ber xwe din û berxwedan jiyan e û ti car em gelê Şêx Meqsûd tenê nahên em bêjine wa gelê Şêx Meqsûd li ber xwe bidin em jî li pişta we ne. Her em ê li pişta we bin, her em ê li kolana bin heta em Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em rizgar nekin ji wa çeta vê neqlê dawiya wa ye vê neqlê çi qasî dibakin dibêjin kuştiyê wa nake li çar ana avêtîne kuştiyê wa bêqîmet in ji ber ku ne dê wa hene diyê wa hene bavê hene mirtezeqana dibakin dibê hidinê ji bo xatirê ku rajine kuştiyê xwe heval hidinê nasekinênin em vê neqlê nasekinin heta ku em wa îbada nekin vê neqlê em hidinê jî nasekinênin û bijî berxwedana Qesedê û bijî berxwedana YPJê û bijî berxwedana Asayîşê ew asayîşa ku îro çar roj e di bin berfê de, di bin baranê de, di bin sermayê de li ber xwe dê û gelê sivîl diparêzê, em berxwedaniya we ji vê dê heta bi Şêx Mesûd û Eşrefiyê em silav dikin û ji vê dê heta wê dê em çavê we maç dikin û em dibêjin em dê dilê me li cem we ye û rihê me li cem we ye û çavê me li cem we ye û bijî berxwedana Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Malê xêrxwaz û xêrnexwaza neket. Çaqê we neketa rast e ditaşin. Em weke îro meclisê malbatê şehîd e. Îro em derketine kolana. Ji xwe îro sê ro êrîşê ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em bi tundî şermezar dikin. Em bêjine dewleta Tirkî faşîst ku îro sê roja li sivîla dixê. Em bi tundî tundî wî şermezar dikin. Em îro hemû li kolana ne. Em hemû pişta Eşrefiyê ne. Em hemû Şêx Meqsûd in. Erê em newêrine bes îro em dilê me ji wan re lê dixê. Em natebtin, em narazin, em narûn, em natevzin, em 24 saet em ê li kolana bin. Çi ji me bê xwestin em ê kin. Bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe îro em hazir in ji her tiştî re, ji her kesî re, ji miletê Kurd. Em îro em weka miletê Kurdî ku îro derkete va kolana, Kurd, Ereb, Siryan hemû bi hev re em destek in, em yek in, em bi hev re ne. Kantona Cizîrê sax îro derkete meşa. Ji bo yî Şêx Meqsûd, ji bo yî Eşrefiyê em bêjin em bi we re ne, em bi we re ne, em bi we re ne heta bi dawî, heta nuqta xwîn di laşê me de hebe em ê li pişta we bin.